Bi navê hemî hevrêzên ciwanên Kurd li Sûriye, bi navê hemî xebatkarên ji pê şoreşa Sûrî, em bi karanîna vê hikûmeta nû, hikûmeta mamosta û rêzdar Xesan Hîto pîroz dikin. Hêviyê me gelek vê hikûmetê girêdayî ne, em wek şoreşvanê vê şoreşa hene. Yek jê gelek pirsgirêk derketine li herêmên ku hatine rizgarkirin ji bin rejîma Sûrî. Gelek pirsgirêk lê peyda bûne. Ji wa pirsgirêka bi rastî qutbûna û birîbûna elektrîkê ye. Elektrîk li herêmên rizgarkirî tim û tim qutkirî ye nîne. Ji 24 saeta saetekê elektrîk peyda nabe. Av gelekî kêm e û ya herî bêhtir û giringtir jî bi rastî nan. Pirsgirêka nan gelek heye. Hevwelatiyê me gelek gazina ji vê çikehana dikin. Em hêvî ne ji rêzdar Xesan Hîto û desthilatdariya wî û wê kabîneya nû ya ku hatiye pêk anîn ji aliyê koalîsyona netewî ve van hemî pirsgirêka çareser kê û em gelek memnûn in. Hêviyê me gelek bi hikûmetê re hene wek hikûmeta Sûriya nû û em bi hêvîna tim pêşkevê û pirsgirêkê hevwelatiya çareser bike.